Aristoyê feylesûf dibêjîtin diktator bi merem welatiyên xwe hejar û birsî dikin da ku mijîlê peydakirina qîtê rojane bin û dem nebît bi şoreşê dijî wî rabin. Gotineka geleka bijîn ya cihê xwe de ye û ev e feylesûf Aristo evê gotina henê berî 2400 sala dibêjîtin. Anku li bîdayeta bijîn mesîreta mirovayetiyê û heta evro karê diktatoran, karê zordaran, desthilatdarê gendelêt yê sitemkar, karê wan ew e welatiyê xwe, miletê xwe, gelê xwe çi lê bikin? Birsî bikin, hejar bikin bo hindê da ku mijîlê jiyana xwe bin û pariyekî nanî bi dest xwe ve bînin. Da demê hindê nebît hizira xwe siyasetê de bikin. Dem, dem nebîtin bijîn xwe pêş bêxin, we'î bi wa dirust bibît, mayîtêkirinê siyasetê de bikin, erk û mafê xwe bizanin, da ev demê henê nebîtin. Bo hindê da kursiya wan, desthilata wan bihête parastin, xelkek dijî wan ranebîtin.